Çendîn proje li sînorê qeza Amêdiyê hene ku hin ji wan berê binyatê bo hatiye danan lê tanokê jî êk ji sedê kar di wan proje de nehatiye kirin. Hewlatî jî dibêjin, Debît hikûmet wan proje dirust biketin çunkî qeza Amêdiyê bi giştî pêtivî bi wan proje heye. Xwedê gelek proje hatin bo qeza Amêdiyê. Bes berê binyatiyê danayî û heta niho çi bû nehatiye kirin û gelek ferin jî yanî ev proje bihêne cêbecê kirin. Em daxwazê ji hikûmeta xwe dikin ku bo me bi zîtirîn dem van proje çareser bikin. Gelek proje heta nûkê tey hindek ji wa karê tê de tête kirin hindek ji wa jî tu rastê ne bes berê binyatî hatiye danan. Bo nimûne wek tunela Bamarnê. Eger ew tunela bête cêbecêkirin yan jî ku dirist projeyê dest pê biketin ez li wê barê me qeza Amêdê hemî dê îstîfadekê gelekî baş jê bînîn. Endamekî Lijna Şarewanî û Xizmetguzariyan li Civata Parêzgeha Duhokê jî derbareyê wan projeyên neketîne karî dibêje. Projeyên here girîng ke em divêt amajeyê pê bikin bi rastî ev rû ke misteşfa misteşfayeka sedtextî ye ke berê binyatî berî du sê salan hatiye danan lê qeyrana darayî bûye sedem ke ev rû ke êk li sedê ji ev projeyê tenê cêbecê nebûye. Em wekû Civata Parêzgeha Duhokê dîvçûna van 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 projeyê tenê hemiyat dikeyne ve we pêwîst e bi rastî ev projeyê tenê ev ku nuket barê cêbecêkirinê de Her çi jî ye bêne temamkirin. Dîsan ew projeyê ku niha ji kar keftîn û cêbecê nebûyîn, pêwîst e bi rastî Hikûmeta Herêma Kurdistanê hewl bide din ke ev projeyê tenê jî bêne cêbecêkirin. Çunke pêwîstiya hawlatiyê me bi rastî van projeyê tenê heye bi hindê ke xelkê me li vê deverê mifayê jê wergirîn. Projeyê dirustkirina nexweşxaneka sedtextî li Komalgeha Hêdîtê û projeyê tunêla Bamernê êk ji wan projeyên herî girîng bûn ji bo qeza Amêdiyê bi giştî. Lê tenê berê binyatê bû hata danan û kar tê de nehatibû kirin. Projeyê Dêwîn jî yek ji wan projeyên girîng bû ji bo deverê û parêzgeha Duhokê bi giştî ku yekem proje bû ji bo berhemînana şîrî lê di niha de ew jî hatiye rawestandin û tenê 15 ji sedê kar tê de hate kirin. Nihat Uremarî, NRT, Qeza Amêdiyê.